bijî gelê Kurd! Her bijî gelê Efrînê! Her bijî gelê Rojava! Bijî berxwedana Şêx Meqsûd! Bijî berxwedana Şêx Meqsûd! Bijî berxwedana Şêx Meqsûd! Bijî berxwedana Şêx Meqsûd! Bijî berxwedana Asayîş! Bijî berxwedana Asayîş! Bijî berxwedana Asayîş! Bijî berxwedana Asayîş! Navê min Emîne Reşîd Yûsêf e. Ez ji miletê Efrînê me. Em ban miletê Şêx Meqsûd dikin. Mila nebê em hir û tenê ne. Em miletê Şêx Meqsûd em tervî Kurd giştî vê re ne. Em hir û li piştgiriyê Şêx Meqsûd Eşrefiyê ne û li pişt hevalê xwe Esewîşê ne û em ê niha bi rê dikevin îgî miletê me bi rê dikeve derê Esewîşê em piştgiriya gêndê dikin û heta dawiyê em vê re ne. Tey bi çe zembî vî miletî heye davê li nav miletê Zorok dixînê dikuje vê miletê sefîl, malbat ewilî giştî dare davê misteşfê birîndar tê dane. Teyb li misteşfê dixe çi zembî vê miletî heye. Ma çi ez nehlet tînim hewî davê misteşfê. Em ne vê rane ev nehlet tînim li wî. Bi hem dibên dibê em îslam in ban dikin dibê Ela Ekber û davên miletê sefîl dikujin. Teyb çi vê qirarî tu milet dikuje tu hîn ser derece dixişînî. Teyb hev çi însanetî ev bare. Ev çi helaq bare. Em vê nevirin û em bi miletê xwe Şêx Meqsûd re ne, miletê xwe yê Eşrefiyê re ne û em heta ê Sewîşê re ne û heta dawiyê em vê re ne û em piştgiriyê gêndiya dikin û em vê re ne û heta dawiyê mirinê û serkeftin a me. Îro li meydanê şer e, çep lê xwe rast vegere. Îro li meydanê şer e, şerê me bi rûmiya. Îro li meydanê şer e, çep lê xwe rast vegere. Îro li meydanê şer e. Şerê me û bam romiya dor me danê şere. Nahd Silêman Nesiqiya Kantonê Kongra Star a Hesekê ji xwe berxwedanî berdewam e. Wek em zanin salê çûnî ev salek derbas bû li ser berxwedaniya Bendava Tişrînê. Gel di ber xwe da û îrada gel bi ser ket. Ji xwe em zanin salê derbekê dijmin êrîşî xwe tîne ser me û koçberî kirî para me û qirkirin û kuştinan gelê Kurd kirî ber çavê xwe hedefek. Bi sedên salan ev qirkirin li ser Kurda çêbû. Lê îro em dinerin li Eşrefiyê û Şêx Meqsûd ev tiştaya dîsi dubare dibe. Miletê me nî Efrînê ev sê koçberî di dema salekê de lê ket. Lê weke em zanin berxwedanî jiyan e. Îro îrada gel bi ser dikeve. Îro gelê me çawa berxwedaniya xwe di bendava Tişrînê de diçûn ser mirinê, bi moral kefenê xwe di destê xwe dibirin û vedigeriyan bi serkeftinê û li bendava Tişrînê çawa em bi ser ketin, îro gel ew îrade, ew xurtbûn, ew hêz, îrada gelê şoreşgerî îro berdewam e li bendava li Eşrefiyê û Şêxmeqsûd. Ji xwe pişta gelê xwe em bernadin wek gelên Rojava. Em îro ro grûpek yekemîn hazir dikin ku em berê xwe bidin Eşrefiye û Şêx Meqsûd ji bo piştgirtiya gelê xwe, hêza xwe. Şerê şoreşgerî dîsa dest pê kir û em hazir in ji vî şerî riya hebûnê ya tunebûnê û îrada Kurd wê bi ser keve, wê bi ser keve. Bijî berxwedana Şêx Meqsûd û Eşrefiyê! Bijî ji wan re, bijî ji wan re, bijî ji wan re! Serkeftin, serkeftin, serkeftin! Ji xwe wek hûn dizanin îro seferbelî hatiye îlankirin, nefîr am hatiye îlankirin ji bo piştgirtiya gelê me Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Îro êrîşên ku li ser gelê me tên meşandin, li ser asayîşa me tên meşandin, li ser zaroka, li ser xitiyara, li ser jina îro ew êrîşên ku tên meşandin bi çekên giran, bi topebarankirinên giran em dibêjin em berxwedaniya Şêx Meqsûd îro Em vê berxwedaniyê em piştgirtiyê didin gelê xwe, didin miletê xwe, didin asayîşa xwe. Bê çawa Bendava Tişrînê wek şerê gelê şoreşgerî me berê xwe da Bendava Tişrînê, me Bendava Tişrînê bi ser xist, bi hêzê xwe, bi şerê gelê şoreşgerî, bi dayikên şehîda, bi dayikên welatparêz, bi xort û ciwanên me îro em jî berê xwe didin Şêx Meqsûd û Eşrefiyê, em piştgirtiya gelê xwe dikin, em dibêjin Eşrefiye û Şêx Meqsûd xeta sor e. Rojava xeta sor e, em li pişta gelê xwe ne, li pişta axa xwe ne, em ti carî dev ji axa xwe bernadin heta dilopa xwîna got ji canê me dihebe em ê ber xwe bidin heta nîgê em azadiya gelê xwe misoger bikin, em di aramî û jiyanekî hevbeş û jiyanek azad em jiyan bikin. Asayîş tera heya mirinê. Asayîş tera heya mirinê. Şêx Meqsûd tera heya mirinê. Şêx Meqsûd tera heya mirinê. Em bernadin bernadin Eşrefiyê em bernadin. Bijî berxwedana gelê Şêx Meqsûd. Maqsûd. Bijî berxwedana Şêx Maqsûd. Navê min Newroz Heşim e. Îro em derbazî li Şêx Maqsûd Eşrefiyê dibin. Ji ber em piştgirî asayîşê xwe bikin. Ji ber ku em zanibe gel alem gî zanibe Şêx Maqsûd ne bi tenê ye. Şêx Maqsûd berxwe dibin ne ji bo gelê Kurd tenê ye. Şêx Maqsûd berxwe dide ne ji bo Şêx Maqsûd tenê ji bo her çar parçeyê Kurdistanê ji bo Kurdistanê tevayî ye. Dibê li dinyayê kes nebîne Şêx Maqsûd çend însan tê de mane lê hûrê 80 milyon di dilê xwe li Şêx Maqsûd lê dide û em ê ji bo Şêx Maqsûd çi were serê me em ê çi ji me tê xwestin em ê bikin. Şêx Maqsûd ti car em bi tenê nêlin bi meşma ve jî em ê xwe bi Şêx Maqsûd gînin ji bo gelê xwe li wê derê gînin kanin piştgirî wê derê bikin. Ji ber ku hûrû vê gelê vir mayiye Derê Şêx Maqsûd ji ber ku dinyayê alemê zan bêbextî alemê zanibê zani were xeyavkirin çawa alemê ji bo gelê Kurd bêbextî dike çawa ji bo gelê Kurd çavê xwe dan kerin kûrin e gelê wir û berxwe didin asayîşa me tenê berxwe dide heta nihanî ji bo vê tiştî em hir û em ê herin Şêx Maqsûd ji bo dem dema me ye dem dema serkeftinê dem dema gelê Kurd e. Çar parçeyê Kurdî çar parçeyê dinyayê îro bi dilê xwe li Şêx Mesûd lê dide. Em ê tenê Şêx Mesûd nehêlin. Îro em ê herin Dêrhafrê. Gelên me re makîne nehiştin. Em ê meş herin Dêr Şêx Mesûd Eşrefî. Bila dersek bi dinyayê re dinyayê re. Me pir ders dane dinyayê re. Em ê vê dersê ji alemê din bêbextê alemê ji bêlê bikin û em ban gelê yê ku li Ewropê hemû rabin ser piya gelê Kurd tevayî. Ji ber Şêx Mesûd ne ji bo gelê Efrînê tenê, ne ji bo gelê Şêx Mesûd tenê. Ketandinê Şêx Mesûd siba li Cezîrê ye, siba jî li Bakur e, Rojhilat e, Rojava ye. Ji ber vê jî em ê hir û rabin ser piya û banga me li hemû însanê Kurd, însanê aştixwaz, însanê demokratî li cîhanê tevayî heye, hir û bila çavê xwe danemir ji bo gelê Şêx Mesûd. Ji ber ku ey însan damirê Siba di dîrokê de rûperek reş li ser wan dibe û em ê ne Şêx Mesûdê nekeve, em ê ê Şêx Mesûd serkeve, serkeftin ya me ye, serkeftin ya me. Walla ji bo vê rewşê wek hevala qerara mirinê da li Şêx Meqsûd, me jî qerar da di. Di bin eyda zirif de te fêm kir, kar, şixul, nexweşî evaya vedanî alîkî. Me qerar dayî em jî wek hevalê xwe, hevalê me miletê me Şêx Meqsûd em ê derkevin piştgiriya wan bikin û çi ji me bê xwestin em ê bikin înşeallah. Serî de ez spasiya we dikim, ez serkeftinê ji we dixwazim. Wek Rojava, wek milê bajarê Hesekê îro ser piyan in, em ê hemî însanê vê dikê herin piştgiriya quwetê xwe yê asayîşê bigirin û em ji Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bernadin ku nuqtak xwîn canê me de be. Me çilo Sedda Şirînê bi ser xist, em ê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê jî bi ser bixînin. Çi dibe bara bibe. Em hemî însanê me îro giş em ê derkevin Şêx Meqsûd û Eşrefiyê be piştgiriya wan bigirin. Em ji wir dernakevin ina bi ser xînin.